Roja êkê. Bila te hêvî bi jinavbirina karê şeytanî hebît. Destpêkirin beşê sê, ayeta 15. Ez dê dijminatiyê keme di navbera te û jinê de, di navbera dûndeha te û dûndeha wê de. Dûndeha wê dê hêrişê serê te ket û tu dê hêrişê pehniya wê key. Mar serê xwe radiket û tu jî pê xwe bidane ser kuriya wî. Xwendina evro ya Pirtûka Pîroz. Destpêkirin. Sê, ayeta êk ta 24. Erê hêviya te bo vê werzê Kirêsmêsê çi ye? Erê hêviya te kehreba 24 dejmêriya berdewam be buhayekî erzan? Erê hêviya te ew e moçê te di demê xwe de bihête dan? Erê hêviya te ew e ku endamên xêzana te baweriyê bi Îsayê bînin? Me hemiya hêvî bo gelek tiştan hene. Destpêkirin beşê sê ayeta 15. Amajeyê bi Îsayî wekû mezintirîn hêvî didet. Ew jêderê omêda me ye bo ji navbirina karê şeytanî. Xwedayê mezin cîhan bo rûmeta xwe afirandiye. Ewî hemî tişt baş afirandin. Li roja dumahiyê ji afirandinê, ewî taybetmendtirîn afirandina xwe afirand ku mirov bû. Ewî li dîf wênê xwe ew afirand, da ku buhayê wî bilind rabigirît û bi keyf û xweşî û bi aştî heta hetayê li gel wî bijît. Ku bihêye afirandin li dîf wêneyê Xwedê ramana wê ew nîne ku Xwedê du dest û du pê û leşekî wekû me yê hey. Nexêr, Xwedê giyan e ku bihêye afirandin li dîf wêneyê Xwedê ramana wê ew e ku em ên hatine afirandin da ku rengvedana wêneyê wî li ser erdî bîn. Pêtivî bû Adem û Hewa nûnerên Xwedê li ser erdî bin ku daxwaz û fermanên wî hilgirin da ku cîhanê li jêr desthilata wî rêve bibin. Berî guneh bihête di cîhanê de. Ademî û Hewayê peywendiyeka temam ya aram digel Xwedê di nava bexçeyê Eden de hebû. Her çawa bît, destpêkirin sê amajey li wê çendê diket ka çawa Ademî û Hewayê guneh kirin û peywendiya temam ya wan ya aram li gel Xwedê ji dest dan. Şeytan wekû şêwê marê diyar bû û Adem û Hewa xapandin. Bo egerê hindê wel wan biket gomanan ji başiyên Xwedê bibin. Xwedê ferman li Ademî û Hewayê kir bo ku ji dara zanîna başî û xirabiyê nexwin, da ku wan biparêzît û bereketdar biket, ne ku wan tepeser biket. Pêtiviye em bîra xwe li vê rastiyê bînin. Fermanên Xwedê bo başiya me. Guhdarîkirina fermanên Xwedê rêka bereket û jiyanê ye. Ne guhdarîkirin û pêlangeyriyê rêka keftin û mirinê ye. Belê Ademî û Hewayê bawerî bi başiya Xwedê neîna û bi rêka xwarina fêqî darê wan fermana Xwedê şikand. Bi rêka vê kiryarê guneh û mirin hatine di nava cîhanê de. Em vê rastiyê di destpêkirin sê da dibînîn. Piştî guneha wan Adem û Hewa ji Xwedê tirsiyan û êdî aştî li gel wî nema. Peywendiya wan ya aştiyane li gel êkodû têk çû. Wan êkodû gunehbar dikir û şerm ji xwe dikirin. Xwedê xwe ji wan dîr kir û ji baxçeyê Eden derêxistin. Bo me ya bi sanahiye Ademî û Hewayê gunehbar bikin û bêjin erê boçî em ji guneha wan berpirsîn? Belê hevalê min, erê ma em jî gunehkirinê hilnabijêrîn? Erê êk ji me heza dilê xwe ya xîbûn dijî Xwedê hildibijêrît? Erê ma em encamên gunehên xwe di evê jiyanê û evê cîhanê de nabînîn? Em direwan dikin, da ku xwe bo kesên dî baş bideyne diyarkirin. Dilê me ji hezên xirab û çav birsatiyê û şehwetê dipirin. Eger kesekê bivêt xwe ji benyatiya gunehê qurtal biket, ew neşêt çunku mirov yên ketîne di telha gunehê de. Guneh ya di nav siruştê me de. Ev ca erê me çi hêvî heye ku evê cîhanê de di gel Xwedê aş bîn? Erê me çi hêvî hene ku dê li gel gunehên? Me hête borîn û ji karên şeytanî dihêne qurtalkirin, çi hêvî ji me bi xwe nînin. Ji rastdariya me bi xwe, belê ji dûndeha jinê, ku Îsa ye. Ev mizgînî ye, hêviya me ya qurtalkirina ji gunehên di Îsayî de ye, ne di me de ye. Di destpêkirin sê ta 15 de, danûstandina Xwedê li gel şeytanî derbareyê dijminatiyê ji ber xapandina Adem û Hewayê, hêviyekê bi me didet. Dibêjîte me ku dûndeha jinê dê serê şeytanê herişînît û şeytan dê bi behniya wî vedet. Îsa dûndeha jinê ye. Ew ji pakîzeyekê ji dayik bû. Boçî ew hat? Da ku serê şeytanî biherişînît. Ramana wê ew e ku dê hêza guneh û mirinê hilbişînît û dê mirovayetiyê ji dadkirin û qeydkirina gunehê qurtal ket. Erê ew ê çawa ev çende encam da? Bi rêka qurbanîdana li ser xaçê. Ev ayete dibêjte me ku şeytan dê bi behniya Îsayî vedet. Erê ramana evê çendê çi ye? Herişandina serê kesekî an ku ew kese hate şikandin. Belê pêvedana bi pehniya kesekê ve çi kesî naşkînît. Bi tenê dibîte egerê azarê. Îsa ji bo gunehkaran hat bû xaçdan. Belê ev çende bi temamî kurê Xwedê naşkînît. Rast e, Îsayî azar kêşa û mir. Belê bi rêka rabûnê ji gorî, ew li ser mirinê bi ser keft. Îsa evrokeyê sax e. Her wisa ew ji bo herişandina serê şeytanî hêviya me ye. Xwişk û birayên hêja yên ku bawerî bi Mesîhê heye. Erê hîn barê gunehê hildigirin û zehmetê beramberê wê diben? Li bîra te bît ku Îsayî serê şeytanî herişand. Da ku qeydkirina ji gunehê nehêlît û bi aştî hêza Mesîhê bijî. Bila te bawerî bi Mesîhê hebît ji bo ji navbirina karê şeytanî di jiyana te de. Pirsyar ji bo rengvedan û ramanê. Zanîn ku Mesîhî şeytan têk şikandiye. Erê ev çende çawa karîgeriyê li rûbirûbûna gunehê diket. Nivêj Bavê me li esmanan, em pesna te ji bo hêza te di şikandina karê şeytanî de dikin. Em pesna te ji bo hêviya qurtalkirinê ya me hey ji hêza gunehê û şeytanê bi rêka Îsayê Mesîh dikin. Ji kerema xwe ve ji ber gomana me bi şiyana te ya qurtalkirina me ji gunehê lê me bibore. Bavê me li esmanan, em daxwazê ji te dikin ku hêviya me bi xwe bihêztir lê biket. Hêzê bide me da ku gunehên xwe bihêlîn û jiyaneke bereketdar bijîn. Spasiya te ji bo hêviya her û hera Mesîhî daye me dikin. Bi navê Îsayê Mesîh. Amîn.